Belgeyeke me ya gelekî girîng e di vê nûroja dostan de Îbrahîm Biro heye, Serokê ENKS'ê berê kesayetiyeke Kurd ya naskirî ye, her wiha endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtî û endamê komîteya endamê komîteya pêwendiyên derve ya ENKS'ê. Bêguman gelek pirsên hesas girîng hene renc em jê bikin ji ber ku ew jî Mamosta nûke li vir e, din ba biferme. Girîngê siyasî ne. Kak Îbrahîm kerem ke. Kak Îbrahîm serçava xweşhal bûm. Serçava. Were tenîştêwa tor êre. Li birê to pirsyarî zor ciwane heye li ser rojava. Erê rûnin baştir e. Bi xêr hatî mamosta. Başî şikur. Ehwalet. Mamosta Soranî başî wena? Wallahi Kurmancî baştir e. Kurmancî baştir e. Soranî baş tê digê ama. Berê berê. Mamosta Îbrahîm Piro bi xêr hatî kak Îbrahîm. Çi dibe niha li Rojavayê Kurdistanê? Ya ji wê çi bibe? Meselen dixwazim ew ê bipirsim. Ev dixwazim behsa rêkeftina di navbera hikûmeta Sûrî û PYD de yan jî rêveberiya xweser de bikim. Hûn çi jê zanin ji wê rêkeftinê, pêşeroja wê rêkeftinê çi ye? Berê ew aniha tiştekî yanî giring e çavê xelkê lê yê lê çi heye yanî ji doh ve çend eskerê Sûrî tên xuyanîkirin gihatine wê parastina sînor bikin û xelas ev dever wê aram bibe. Newloyê kak Dilbixwîn aniha em dizanin dewleta Sûrî wextê şer lê tune bû, wextê dewlet bû, wextê ava bûyê ne mesûliya wê yê sînor biparêze. Yanî ji aliyê Tirkiye tenê vi sînor dihat parastin. Yek eskerê Sûrî li ser sînorê Sûriye û Tirkiye tune bû. Aniha cêşa Sûrî tune. Yani quweta esker li Sûriyê tune û Sûriye berî heft sala ji vê deverê derket ji ber nikarîbû sînor biparêze. Aniha bi du basa û bi du kemyonê xerabe 400 eskerî bîne ev nayê parastin propaganda Efrînê ye vaye. Yani ji bo derbaskirina wextê ye. Ev aniha tu parastinê ji deverê re nayîne. Tirkiye jî vê qebûl nake. Tirkiye aniha mahnek mezin destê wê de ye. Baş e. Yanî to pêt waya Tirkiye li operasyonekî berdewam dibe, pêt waya qolayî بڵین ئەو کیلۆمەترانەی 35 کیلۆمەترەکە کە دەخوازێ ناوچەیەکی بە ناو ئارام دروست بکە لە ئۆپەراسیۆنی کانی ئاشتیدا کە زۆر کەس دەڵێن ناوچەی ناکوردە نەک ناوچەی ئارام. تۆ پێت وایە هەر بەردەوام دەبێ؟ هاتنی ئارتەشی سووری هیچ کاریگەریەکی نییە؟ تەسیر ئەوێ نابێ؟ نا ئانها ئەو دەڤەرە هان یانی ئەمریکا باش وەخت وندا کرد باش دەرباس کرد di nav erê û na û uqûbat û der û ez ê derkevim û dernakevim ew îtîfaq Amerîka bi Tirkiya re kiriye ji navbera Tel Abyad û Serêkaniyê. Ez nûke nûke te nedît axîr berî wabzam cenabit em guhdarî kir em sizayên nûyê wezaretên gencînê Tirkiya xwend ji bo bibûre Amerîka xwend ji bo bîneran. Ev jî tesîr nîne? Belê ev tesîrek heye aniha medya dinyayê û ji aliyê siyasî de û bi alî kurda de û teatifek û ewek heye ew Sizayek ge aniha li ser Tirkiya jî tên stendin hinek fêda wê heye lê divê em dizanibin yanî ti rejîmek di van welata de berê li Iraqê jî û li Lîbya jî û aniha li Sûriya jî û li Tirkiya jî û çi yanî welatê ge ketine bin van equbatê aborî de tesîr nebû. Gelekî tesîr nake. Ji ber ku ev gotina te yanî muhîm e zanî niha hatina hêzên Sûrî ji bo çi ye dixwazim vê bizanibim. Ew hatina hêzê Sûrî Rûsya karekî dike. Okey niha wê tesîr yanî ji bo okey wê demê ema herêmên Kurdî derbasî Kobanê dibin, derbasî Dêrîkê dibin, derbasî herêmên Kurdî dibin. Eger bi pêy lojîkî mamosta be, Tirkiye operasyonê xwe temam dike, wan xake navçeyên aram dibe, li jêr kontrolî Tirkiye dibe, Sûriya jî vegeriyaye ceyşên wî vegeriyaye ji bo navçeyên dî. Yanî Kurda Kes nizane çarenûsêt wan çi dibe nû. Yanî zerar, Kurd zerarê tê de dibînin di vê yekê de? Ez ez rewşê newa dibînim. Yanî ew devera gi aniha Tirkiya ketê fêdek bû Erdogan ji xwe re ezmek xwe yî daxilî pê hel kir. Ew devera han hinekî xelk tê dikêm in û Kurd jî tê dikêm in. Tenê bilî bajarê Serêkaniyê ew devera ji Serêkaniyê hetanî Girê Spî dizane hejmara xelkê lê tune. Ew bajarokê Silûkê Kurd yek car Vegeriyana Sûriya, teslîmkirina axa Kurdistanê bi ceyşên Sûrî. Hem dîsan? Na, aniha ew di wê devera hanê di Tirkiye hinek tiştê xwe bi cî tîne li wê derê. Armanc li vegeriyana ceyş çi ne? Ceyş berê berê li bajarê Hesekê û li bajarê Qamişlo hikûmeta Sûrî bi temamî derneketiye. Ji ku derketiye? Ji Kobanê derketiye. Ew rengê gi aniha li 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 Hesekê û li Qamişlo heye wê vegere Kobanê jî. Minbic aniha ragihandin ew dibêje wa dibe zehmet e rejîma Sûrî têkeve Minbic de. Minbic hesata Tirkayî, Emerîka wilo tîfaq kirî bi wan re. Wê Minbic Tirkiya têkeve. Wê Kobanê bibe wek rengê Hesekê û Qamişlo hinek quweta nîzam têkeve. Bes arteşên Sûrî vegeriyayek Minbic jî. Artêşa Sûrî bi çi vegeriyayî? Bi deh eskera vedigere. Yanî hejmar kêm e. Ev ne ne ev tişta em bi çavê xwe dibînin ne ê ku wê karibin bajara û sînora û devera û biparêzin û bimînin. Hedebî jî digel Hesede şerî Tirkiya nakin artêşa Sûrî bi hev re? Şerê Tirkiya na. Artêşa Sûrî nehatî şerê Tirkiya bike. Ne berî 50 salî û ne aniha ne hazir e şerê Tirkiya bike. Baş e tiştekî din. Ew tenê mewdû teecîl dibe û derfetek hîn heye, hîn jî derfetek heye piştî vê karîseta Dil bixwin, meraqê min hene dikarî dikarim yek pirsendî bikim. Mamosta bi serahet musteqbelên îdareyê xoser çi dibe? Yek jê hêza eskerî bi dawî dibe. Yanî ev Quwat Sûriye Demokratî ye wek tesfiyatê yê Kasil Alem ê ê mubareyata ye. Hezar hêzê eskerî hebûn Sûrî, man sed, man deh. Aniha dewleta Sûrî heye, Quwat Sûriye Demokratî ye hene, Heyet Tehrîr Şam heye. Aniha muhima Tirkiya şerê Qesede kir. Wê ji niha û çend roja tu yek endamê Ereb di Quwat Sûriye Demokratiyê de nabîne. Diçin ku derê? Ew ê herin kî Tevî cêşê Sûriyê bibin? Cêşê Sûrî bê, tev cêşê Sûrî bibê, mîlîşyatê Îranî bên wê tev mîlîşyatê Îranî Tesîret eve çi ye li ser Hesede? Tesîrek Vegeriyana Ereba. Vegeriyana Ereba dimîne Kurd bi tena xwe. Baş e. Yanî ew ew te'ba gilwan deverê Ereba dîtin û ew tiştana kirin giş bi şûn vi dere. De bixwaz kek İbrahim biborîne ji ber ku gelek tiştê girîng hene. Ez dixwazim wê ez dixwazim wê temam bikim. Yanî ew ê Tirkiye muhima tinebûna Qisedê bikî wê Rûsya tinebûna bi dûdê divê Tirkiye qelenê wê bide. Heyet Tehrîr Şam divê nemîne li Idlib. Paşê wê İsraîl Mîlîşyatê Îranî û quweta eskerî Sûrî zeîf bike, yanî quweta eskerî di Sûrî de ne di rejîmê de ne opozisyonê de ne di Qesedê de namîne, paşê dibe hela siyasî. Îdareyê xoser kewate çi dibe? Îdare mueqet mueqet li van devera berdewam dike. Heta kengê hesab teweqeat we? Hesab teweqeat Tirkiya bi Emerîka re îtîfaq bûyî li ser sê qonaxa Tirkiya vê deverê Bike devera aram. Aniha qonaxa yekê pêk hat û ber bi dawîbûnê de yî. Yanî Tirkiye cihê xwe li wê derê bi temamî digire. Gê guhertin di deverê çênebe aniha yek derfet li pêşiya me yê. Divê guhertinek mezin di vê îdarê çêbibe ge Koban û Cizîr jî nere. Rast e em gel yanî Kurd gelkî êşiyane, Efrîn çû, Serêkaniyê çû, Tel Abyad çû lê em bêhêvî nebin Ji parastina tiştê mayî de ji ber yanî du karî ser pêşiya me ne. Yek penaberbûn ya din guhertina demografî ya ku Tirkiye behsê dike yê ge ne sê melyon însan bîne, melyonek însan bîne dever tê guhertin. Kak Îbrahîm, Mazlûm Kobanî li gor nerîna min biryareke baş stand ji bo ku weke Efrînê li herêmê din ên Rojavayê Kurdistanê neyê çû li gel hikûmeta Sûriyê îtîfaq kir. Hûn li gel vê îtîfaqê ne yan na? Weke ENKS'ê. Aniha ji mecbûrî xelkek vê xeyarê dibe. Ev neh meh xeyaratê ji vê xurttir û baştir hebûn. Çi ne? Çi bûn? Guhertin bû. Guhertin ji ber Tirkiya heşkere digot ez pkk li ser sînorê xwe qebûl nakim. Ê pkk li ser sînor heye? Bêguman. Yanî ev îdare yanî pkk dike. Em giş dizanin yanî ev ev çep ku ewa me ji ji şer û ji wê rê em dizanin. Bes çi hereşe nîne. Mesela yek kes yek fîşek nepeqandiye ji bo sinûr. Rast. Baş e pirsyarên dî. Ti dibêjî eger meselen wesa texeyul bike Hesede li wê derê nîne. Ene kese li wê derê ne. Tirkiya qebûl dikir? A ev pirsa han tim bi rengekî xelet tê. Çima? Ez gotim texeyul bike. Ez texeyul dikim. Îftiradan. Îftirad gi carekê tenê PYD hiştibûa gi ev hicet ji destê Tirkiya derkeve. Bera. Encumena Kurdî, bere partiyê din î Kurdî, bere hinek xelkê deverê ji Ereba û ji Siryana û ji bilî PYD bere li wê derê îdare kiribûa û bere Tirkiye heşkere kiribûa ge ez dijî Kurda kar dikim. Ez ez qurban. Dibêjin dibêjin mesele ev e. Kak Renc, aniha Tirkiye heşkere dibêje ez şerê pkk dikim. Di bi vî rengî berdewamî bikê wê bê Dêrikê jî bê Şingalê jî bê Hewlêrê jî Tirkiye. Wê Tirkiya li dû pkk bê Hewlêrê, wê bê Mexmûrê jî. Ev rengaya divê carekê pkk îro yanî îro Berlemanê Kurdistanê jî rûdinê û em bawer in wê biryarên baş ji bo alîkariya Kurdistana Sûriyê bigirin. Ji wan em hêvî jî dikin yek tiştê gi bê stendin divê pkk Ji deverê Kurdistana Sûrî şerê xwe derxîne. Qurban em hez dikin zêdetir digel te bîn bes wextê min nemaye bi hev re xwe hefîzî dikeyn û tiştekî ji dibêjim dilê te aciz nebe. Lê divê heqîqet ji xelkê re bê gotin. Ezanî heqîqet çi ne? Heqîqet bê gotin yanî ragihandin bi taybet jî yanî ser Rûdawê tê gotin yanî berî niha jî gelek cara dîayet ji şer re bûyî dîayet ji ewê re bûyî. Ew tiştekî şaş e, divê em bifikirin şer çawa bisekinîne, ne berdewam bikin. Ji ber Tirkiye dewletekî xurt e û Tirkiye dewletekî okê ji Rûsya û ji Amerîka stendiyê. Ev tiştê uqubatê iqtisadî û ew yan dengê Ereba yan dengê Ewropiya jî tesîrê nake. Îro Amerîka gi cedî derkeve, sibe Fransa û Brîtanya derdikevin. Yek Ewropî namîne. Doh gotin, doh Brîtanya û Fransa eşkere gotin, eger Amerîkî derkevin, em yek eskerê xwe li Sûriyê nahêlin. Ev saleke Fransî vê dibêjin. Qurban zanî muşkile çi ne? Muşkile ev e wekî berê wekî 96 ême heta noke Kurd Kurd wa demrê Kurd wa bombaran dekirê Kurd wa li jêr zebrî balafire de ye hêşta hesasiyetî enekese û hesede û ewane her maye li Sûriya. Pirsa dawî. Lazim e Kurd pîçek mezintir fikir bike. Berê mane Kak İbrahim dawî ji ber ku çend salî me man. 100% guhertin çêbibûye Ew reng Çend sanî me ma deqeyekê çend sanî me ma. Ti pêwendî di navbera we û ENKSê de yan jî PYDê de çêbûne di vê di van rojên dawî de? Na, hîn tenê ew meselê Fransiyayî hîn hîn Di vî şerî de danûstandinê we çênebûne? Na, yanî xwezî carekê tenê We nexwestiye bi kurtî. We nexwestiye, we nexwestiye. Me her wextê Wan xwestiye nexwestiye? Na, tiştek nexwestine û ne jêr ne hazirin jê an. Xweşhal bim. Bi xêr hatî ser çava. Bîneranî berez hîwadarım.